Îro 26 rojle sergirtina endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Abdurrahman Apo ji aliyê çekdarên PDL devra Efrînê derbas dibin û nehê cihê girtina wî hatiye eşkere kirin û hîn tu agahî li ser rewşa wî nehatiye zanîn. Li gorê çavkaniyekî taybet ji bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê nexwest navî were ragihandin ku Abdurrahman Apo di zîndaneke PYD-de de li nîzîkî gundê Marata ya Efrînê ye û çekdarên PYD nahêle tu kesê seredana wî bike û rewşa wî ji nîzîk ve bibîne. Abdurrahman Apo di şeva çarê vê mehê ji alîdewriyeke çekdarên PYD ve li Efrînê ku navê xwe dikin asayişa Rojava hat bû girtin. Çekdarên PYD di roja girtina Apo de soza ji malbata wî re dabûn ku ew ê piştî nîv dem ji mêrî vegere mala xwe lê soza PYD jî dera wê derket û heta niha Abdurrahman Apo girtiye û venegeriyaye mala xwe û bi tûmetên cor bi corê tûmet bar kirine wekû gotina axaftên xirab li ser rêveberiya wan di kenalên raghandinê re û balavkirina nûçeyên nerast li ser siyaseta PYD li Efrînê. Ji bilî girtina girtiye gotina rastiya Abdurrahman Apo, li Efrînê gelekî kesên din ku piraniya wan endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyan e, di zîndanên PYD de ne û hînê cihê wan jî nediyarin gotî çi zîndanê de ne. Wekû Ahmed Xelîl Sînû gotî 15 maha nihan sala 2013 ji aliyê PYD ve li Helebê hatiye girtin. Ahmed Osman Seydu, gudu 5 maha 11 sala 2013, ji aliyê PYD ve li Efrînê hatiye girtin, o hîn çarenivîsa wî jî nediyare. İdris İsmail Alo, gudu 8 maha 11 ya heman salê li Efrînê hatiye girtin. Felmez Resul Osman, gudu 10 maha 10 ya sala 2015 ve, ji aliyê PYD ve girtiye o hîn çarenivîsa wî jî nediyare. Cemal Şeyh İsmail Zada, gudu li Efrînê 10 maha 10 ya heman salê de hatiye girtin. Zeki Musa Musa, gudiyekî maha 12 ya 2015 ji aliyê PYD ve li gundê Basil Haya ya Efrînê hatiye girtin. Rênas Abdurrahman, gu PYD di roja 7 maha 1 ya îsal li meydankê girtiye û heta niha çarenivîsa wî jî nediyare. Ferhad Mustafa, gu serkirdeyê tevgera ciwanên Kurd li Efrînê, gudi 22 maha nihan ya 2015 ve û heta niha ji aliyê PYD ve girtiye. Çekdarên ku navê asayişa Rojava li xwe dikin, yên Partiya Kîde Demokratîk, ji bilî van girtiyên siyasî, bi dehane ciwanên Kurd jî li devera Efrînê revandine û tevlîrefên çekdarên xwe kirine û xistine beriyên herî pêş yên şerde.